Operasyonên artêşa Tirkiya li Efrînê heta îro Sêşembûyê jî her berdewam bûn bi bombarankirina çend deverên sinûrî. Hêzên Kurdan bi piştevaniya Amerîka ku Tirkiya wane bi tagirên PKK nas dike, bersingê hêzên Tirkiya digirin. Li Londonê Wezîrê Derve yê Amerîka Rex Tillerson gote rojnamevan e, Amerîka digel her du aliyan di peywendiyan de ye. And are asking that both sides show restraint. Û em ji her du aliyan daxwaz dikin ku hişdar bin û bandorê li ser sivîlan kêm bikin ku me berê gelek sivîl ji dest dane. Em ê binerin ka em dikarin çi bikin ji bo xemên rewayên Tirkiyên ewlekariyê bi awakî ku Tirkiyê razî bikin û vegerin ser proseya têkbirina DAIŞ'ê. Ji bo aştiya Sûriyê û seqamgîriya wê û herwiha ji bo Sûriyeke girtî bi riya axaftinên Cinêvê ku em hemî pêgirin pê. Li heman konferansê rojnamevanî, mezina diplomata Yeketiya Ewropî xema xwe diyar kir li ser rewşa sivîlan û jinavbirina hewlên danûstandinên siyasî li Cinêva bo bidestxistina aştiyê li Sûriya. Recep Tayyip Erdogan dibêje, hêzên wî ji wê deverê navegerin heta armanca Enkerê cêbicê nebe. Helbet armanc nehêlana desthilata Kurdan e li deverên sinûrî digel Tirkiya. Duh Duşembê jî li sêyem roja destpêkirina operasyonan çalakiyên serbazî yên artêşa Tirkiya bi tank û topan û piştevaniya komelên Erebên ku Enkerê piştevaniyê li wan dike dihatin dîtin. Duh em ketin Efrînê û me sê PKK girtin. Em vegeriyan çunke me fîşek û cebelxane neman û me xwarin nema. 11 ji me birîndar bûn. Bi aliyê xwe ve karbidestên PYD, Partiya Yeketiya Demokrat û kantonên Rojava gazinda mezin ji Rûsya jî dikin û dibêjin ew şirîkê wan tawanaya artêşa Tirkiya li dijî gelê wan li Efrînê encam dide. Rûsya li ser zarê Wezîrê Derve Sergey Lavrov dibêje divêt rolê Kurdan di paşeroja Sûriye de misoger be. Что касается Lê divê di nav platforma hevbeş ya tevgera hêzên nijadî û olî û siyasî de be û rêzê li serwerî û yekêtiya erdê Sûriya bigire. Lavrov got jî kiryarên Amerîka bo piştevaniya Kurdan di Sûriya de yan azrandina bi mebest e yan jî Amerîka çi ji rewşa Sûriya tênagihe. Helwestê rohn û zelalê Amerîka li ser zarê peyvdara Wezareta Derve û karbidestên Pentagon tê dubarekirin. Ew piştevanên xemên ewlehiya Tirkiya ne dosta xwe ya NATO lê dibêjin divê giranî li ser şerê DAIŞ be û rê li ser heldana wan bê girtin. Hêşta şerên giran mane. Niha eger em rê bidin DAIŞ'ê wan dê delîveyên nû hebe ser hildin. Ya ku em hez nakî rû bide ew e, em qurbaniyê bi wî destkeftî bidin berê bi yek carê em ser bikevin. Amerîka rijdiyê li Tirkiya hevalbenda xwe ya NATO dike kiryarên xwe sinûrdar bike heta ziyanê negehîne sivîlan û danûstandinên aştiyê. Lê Serokwezîrê Tirkiya dibêje em digel Rûsya û hêzên hevpeymana axivtine sebaret vê operasyonê û digel Amerîka jî lê me neşiyaye Washington qayil bikin ka çima şerê DAIŞ bi rêkxistiyeka diya terorîstî dike. Welatên herêmê ji wana Îran daxwaza rawestandina lezgîn ya êrîşên Tirkiya di erdê Sûriya de dike.